Jimarek ji rêxistinên civaka sivîl û kesayetiyên niştîmanperwer di derbarê êrişa çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk (PYD) li ser Ofîsa Emaneta Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Qamişlo daxuyaniyek belav kirin. Ev jî naveroka wê ye. Roja nehê meha pêncan çekdarên bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve êriş kirin li ser baregehê Emaneta Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Qamişlo û hemû endamê Emaneta Giştî yên encûmanê ku di civînê de bûn binçav kirin û ji bo cara di duwan ew baregeh girtin û piştî 24 demjimêran ew serbest hatine berdan ji bilî sê hevalên wa ew jî Mehsen Tahir, Fasla Yusuf, Emîn Husam ku ew jî tevlî lîsteyek dirêj ji girtiyên siyasî û çalakvanên civaka sivîl û rojnamavan kesayetiyên serbixwe gota niha di zîndanên Partiya PYD de ne. Di daxuyaniyê de kiryarên çekdarên Partiya PYD yên li dijî gelê Kurd şermezar kirin û bang li PYD kirin ku dev ji van kiryarên xirab ku berê Kurdan dide ayîndeyek tarî berde. Di heman demê de bang li aliyên navdewletî û rêxistinên civaka sivîl û mafên mirova kirin ku fişarê bixin li ser PYD û çekdarên wê ji bo serbestberdana hemû girtiyên siyasî yên di zîndanên PYD de û her wiha rê were dayîn ji bo nêrîn û boçûnên azad û rêxistinên ku li ser daxuyaniyê emze jî kirîn ev ne. Rêxistina ciwan, rêxistina peyva me, Yekîtiya Mamostayên Kurd, Yekîtiya Karkerên Kurdên Rojava, Yekîtiya Pînosa Azad ya Kurdistanê, rêxistina ahîn, tevgera ciwanên Kurd, Yekîtiya xwendevan û ciwan, Komîta Maf. Her wiha bi daha rêxistin û sazî û kesayetiyên neştîmanî yên din jî li ser vê daxuyaniyê imze kirin. û ev ne careyek ye ku daxuyaniyên wiha li dijî kiryarên Partiya PYD derdikevin ji aliyê sazî û rêxistinên mafên mirova û civaka sivîl. Lê berdewam Partiya PYD wan daxuyaniya piştguh dike û di kiryarên xwe yê li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê de berdewam e.